Abo pir bi me çetin bû. Wextê em derketin em bi girî derketin. Çi em elimî bûn. Şabo wekî wetanê me bû. Wekî bînê mentiqê Efrînê bû. Me digot bînê Efrînê jê tê. Şehbayê erê em heft sala heyt sala man bi me qoloy bû em biheskîn em em bên em li Efrînê bûn. Em elimî bîn. Ê nêştin. Yani ewa dibîn girî min tê ha. Çetin e. Em çûbin şixul, em çûbin korî çûlê. Em li ser rêkê ew keperna sehbin. Me cokî ser kir, esê qezî bo û derbo me kin hat. Çewişî me got bêlin û yaran birevin herin. Me em çay kirin hatin mal, em gihiştin mal me kê nan bixwara. Me sebrê xwe dîna bû. Me sebrê xwe dîna bû, rabû lawik çû derve hat got dê ecele kin derkevin got gihiştin me gihiştin keperna seh. Got keperna seh çû. Kê derkevin em bi meş derketin. Em bi meş derketin ser rêkê. Em meş derketin motorek hat pêşê me. Hûn ku bidarin? Me got wela inî cî Xwedê ew ê Xwedê pere ye, erdî Xwedê ye. Me ku biçû me got em kiyan. Em kiyan Helebê molê xwe. Got xene hûn kê pê xenezî re kevin. Hûn kê dû xenezî re kevin. Me got na me got em kiyan molê xwe. Robû paşê ew keçikek çûçik bê robû. Ew qîzkek çûçik. Min dî qîzikê got got emo heram e. Got lê mexîne. Got emo heram bêle were got bila bi rêkê xwe de heram e. Na we bayê kê li me xistine ser rêkê, ku derê ser rêkê kebirnas e. Dixwe em li Şehbayê derketin pir bi me zehmet bû. Û em bên wexta derketime jî ne kulfetî min ne kes em bên yanê me rêk pir dûr qut kir. Kulfetî min dest wana ketibû û ez û qiçikê xwe bi tenê bûn. Min pir yanê em bên çetine min dî û ez tenê bûm. Badî orta min em bên di sê saeta Em bên yanê gemerî kulfetî min xeber dan min got kulfetî te got em got kuştine got derkirine û em bên min pir zehmet didî yanê min îna nedikir gem şehba em xelas bin em ji vê meselê yanê vana xelas hatin pîşê me makîne sikinandin şûr bi me re girin ti haşa tif ser çavî me kirin got herin got em got hûn ku de terin got em î pê we tên got hûn neherin Qamişlê got hûn neherin wan talî dinê jî got em kê li pê we werin. Û dinê sor bû, em bên qiçikê me gi ser ma re mirin, ser rêkê, gitî, birçî, êşek me dî, me zehmeti dî. Em zati hatin tebqa û em bên yanê me em gihîştin tebqa me zanî xelas yanê em xelas bûn ji wan. Em şebayê em bi rê ketin. Elmûm em derxistin. Em ji wê derê mezdera ke du derê li çê bê em ji wê mezderê jî xelas bîn. Seke em ji Efrîn xelas bîn û em ji Şehbayê xelas bîn. Em hatin di Reqê re, di Tebqê re, di Hesekê re, di Qamişlûkê re, di Amîdê re, di Dirbêsiyê re, di giderê re, di giderê re em hatin derketin. Kesî tewaqa nedikir. Ne, ne, ne. Ne di bolê giyo de, ne, ne di bolê yekî de bî. Seraheten li wê derê yanî îşkê biba. Û bî hinek bîn, hinek hatin kuştin, hatin girtin. Yanê pir yanê alemê zilmetî destgendî. Çûbî inî wekî hûn ew kilme ew bû. Wekî gul kilme ez. Em derketin bi girî. Derketinê Şaboyê ji Efrînê pirtir me çetin bû. Çima em heft sal û tê diîşî. Em meselen em gî bi xwe bû, gî hevalê di me bû, gî ew di me bû. Em gî bi xwe bû, kesî xerîb li me de tune. Şehbayê ji Efrîn zêde cem çetintir bû. Xêre me tirs û xof pir dî. Pir û xof dî. Eno gîşt me colê ge qopi solûn ser me vekirin qîskê min dest min girt. Qîskê min dest min girt got got çi re yê te ez qîzê te bim min got bibe tu kê çi bikê qiçkek e. Ê got tişt nabe ez ê pîşê te jarjê kim û çekim pîşê te. Min re got got bedbehlekî ye û ez ê çekim pîşê te. Hevalkî min, hevalkî min li ber dilî min pir bihay Ebdo Mirşêd gumila negînin min divanca kir serê xwe û serê xwe kuşt. Yani ewa dibîm kirî min tê ha. Çetin e. Em neyê mirinê ne, em nehatine em ji bo bimirin. Bes govê tu were ser me, govê tu were ser keremetê me, ser erdî me, ser axê me. Na, em qebîl nakin. Em qebîl nakin. Bi hevdu re ya em ê bi hevdu re bi biratî biêşin, bi însanetiyê. Em nabin koledar ji kesekî re.